Gello di Qur'ana Kerîm de şeva beraatê heye? Beraatkirin tê meneya ji sûcan paqijbûn û azadbûnê yên hemû dî imtihanê de ne heta hedîsekê Resulullah a di vê rengî jî heye. Heger kafira rehmeta Xwedê fêm bike tu kafir ji rehmeta Xwedê hêviya xwe kut nedikir. Heger mümînek ji ezaba Xwedê Xwedê zanibûna tu kes ji ezaba Xwedê emîn nedibû. Hemû resûlekî mizgînvan û îşyarker hatine şandin. Ji bo kê mizgînvan ji bo wan kesên ku dixwazin bigêjin Xwedê, ji bo kê îşyarker ji bo wanên ku naxwazin. Wê demê Xwedê ji kesê ku dixwaze bibe mümîn lê çi dibêje? Heger tu nexwazî cihê ku tê herî ezaba canîme ya bê dawiye. Heger tu dixwazî xwe ji vê helas bikî û tu bawer bikî gerek tu çi bikî, gerek tu bixwazî. Ji aliyê din ve ji kafirê jî çi dibêje heger tu nexwazî tu nikarî ji rehmeta Xwedê feydeyê bibênî. Kesê îflas kiriyekî ye ew kese ku ji rehmeta feydeyê nabîne. Di sûreya hîn ji ayeta 56 de dibêje kî kare ji rehmeta Xwedê hêviya xwe kut bike? Yên di delaletê. Yên di delaletê de kî ne? Yên di nav tefrîqeyê de ne. Îjar ummeta min ser delaletê nabe yek. Ew kesên ku ser delaletê nabin yek kî ne? Ewin ku hêviya wan ji rehmeta Xwedê heye. Ew kesên ku cemaatê ava dikin kî ne? Ku cemaat bertewarî û rehmet e, ew ji yên ku dixwazin bigêjin Xwedê ne. Wê demê dema em berhemiyan bêhnin cem her, gel û di meha Şabanê de şeva beratê heye, belê heye. Ew kesên ku wê beratê digirin ew in ku bi dil û can dixwazin bigêjin Xwedê. Em ji her kesî re nesîhet dikin. Hûnê çi wenda bikin? Heger hûn bixwazin ji sûcên xwe azade bibin, rûspî bibin, heger hûn dixwazin beratê bidin, bi dil bixwazin bigêjin û tabî murşîdê xwe bibin. Xwedê ji we razî be.